Kêm cara rehma li dê-bavê hazir û guhdar a, yê me jî yê hewe jî. Carekê em camêrek hebî, rabî ji xwe re jina anî. Ji xwe re jina anî, Xwedê Teala kurki dayî 5 salî bî emrê Xwedê kir jinkê. Jina emrê Xwedê kir ma pîjin. Welhasil got wellahî naqedirî dive ji xwe re jine dibînim. Îca halê Musulman xweş bî, rabî ser xwe çû ji xwe re jine da anî. Jinka giya rabî ser pepihêl û pepo got illa dinyayê de an ez ê jina te bim an ev kurê kurê te bim. Yan tê vî kurî ji li mala min derînî û yan xwe nabim jina te. Îca welê rizîl bî, mişhet bî, got ya Rebê min ço be. Ber nekir te. Rabî ser xwe kurê xwe bir çûlê û kurê xwe hêdîka gumlekê wî xist. Û anî heywanê kuşt liv dudu liv berke demanca berdanî gama kurê xwe kuştiye. Kurê xwe ji çûlê hat. Kurê wî jî şeş heft sal ye, heft heşt sal ye kişt çûlê û kurkê gew jî got ya Rebê min çav e. Ça serê kehniyê ji xwe re got ev diya ev ava he diya me ev tiriye he jî bavê me. Ez ê he jî ji xwe re du liv tîtir bixwe bi dirî ew ê pîve têne. Got ez ê heco du liva ji bo bixwam û ez ê bila bavê min be ez diya min be. Mal wê dê wê şêvê heta bî siba dengê teyr û tiyara kurkê ca tirsiha, recifî, sarma û welê pêxweyî tinê li wê dê zehf zor e. Welhasil rabî ser xwe bî siba nêrî ve zelam hat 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 Got silama alê aleykum selam kurê gel kurkê gelo tu li vê dê çi dikî? Got la pîdê me pîbavê pîxayî me ey ji xwe re hema li vê derkê me. Got kurê me em masî ez çim masiya em masiya digirin tu nayî ba me hema me çi girt em ê tey de bixwe tu jî kurê me ez jî bavê te. Got baş e wele. Ez wî xwe kurkê gel ma bêv xwe re qudra tila Rebbê alemê welê hez kir. Tora xwe avêtin behrê heta bî roj bî saete ma tişti neketî. Yê Turkî gotî kuro tu zanî çi ye? Got tu zilamê pîşans î. Wela her ca min zehf masî digirtin, min îro masî negirtin. Desta vê tora xwe kişand, mêrê masî alê xweşikê ketî tî da. Got ê de ka baş e ev jî şîva me tê heye. Here bibe ji derve. Ez ê dêhnê dijî hûnê bavjin vê dê belkî hin kevnî nexemê biçî mal. Kurkê gewce ew masî da ber singê xwe anî hat hat di qene bêye ber yanî behrê xilas ke wî av dûra wî ranê wî ye hîd xilas nediye av masiyê sirê xwe bi va guhê kurê got tu zanî çi ye got min berde ez ê qencikê te ke. Masî kure ra ştexilî. Kurkê gew berneda. Berneda dîsa got kurê delal ez biçim bikîm bejê ez ziwa bibim ez ê bimirim. Min berde soz be qencî qencî li te ke. Got welleh eva te du cara xwe avêtî ber perdê min, welleh ez ê ji bo Xwedê te berdim. Avê berda û vê de çû. Vî saeta wî temam bî, vî ma vî roj ava dixwena roj çi ava got welleh em ê rabî biçîn. Dest avê tûra xwe got ka masiye bîne şîva me tê heya. Got welleh masî ji destê min derket çû behrê de. Got tu bigî mêr û te ew masî berda. Rabî ser xwe da sibê tarî da li wê dê wî du sê darê xweş lî da wî ber wî da ber xêra wel bextê Xwedê te kuştin. Û welhasil du sê dar lî da got de kura em biçî. Got Xwedê ev te re nayê me. Tu here hûnî li min dê ez nayê. Em here û vir biçî. Zelamê gew dîsa ço kuri dîsa ma binê dara xwe binê wê diriyê. Ma binê wê diriyê peşka vexa du sê liv dirî ji wê diriyê kirin xwarê. Dîsa welhasil bî sibe nêrî ve zelam hat. Hespkê siwar e, hespê dijî merekî ye zîne ser hespê wî ye û tu kes pîve nîne avêtiye û hespê xwe peytê ye. Hat dirê kehniyê peya bî silama alê aleykum selam kurê min tu çi dikî li wê dê? Got la hal û mesela me ev e, ne diya me heye ne bavê me heye. Got de kar e, tu nayê min re em ê biçin ez ê rem bajarê Stenbolê heçî ez im ez qumarçî me. Zehf pera digirim. Kes. nikav qumarê min bibe. Were çiqas perê me anî soz bin nîvîl min nîvîl te. Deveyî got la devê min. Wî saxa hêdîka ew jî hespê ca siwar bû hêdîka berê xwe da bajarê Stenbolê çûn çê welê mewqeya welê miletî zehr. Welhasil ça nêrî çaq çaqa qumareyê dileyzin. Silamu alê aleykum esselam got lawê xerîb hûn lawo hûn xerîb î hûn tu nayê qumarê naleyzî ev çê qumare ye tu hatî vê dê çi nexwe. Wala ez qumarçî me lê ev yê wey hewe ra naleyze. Lawê lawê dilo got çawa tu me ra naleyzî got herin ser ewê mezinê xwe bînin erê welê hûn ez heye welê herawî ra na ev şer dileyze. Heyne got belê. Xwedî sexa ça gotin mîrê xwe ewê mezinê we serseronkê we hebî ça gotinî wala zelam xerîbî hatî qehwê hal û mesele wî ev e. Heyne got belê. Selam alê aleykum selam perê te zaf in got wala pere zaf in. Hêdî got ravî sexa xwe vê ra lêstin got tu zanî çi ye got çi ye. Got heker te birê sirê me jî ke. Heke min tu birî tê keça xwe bidê kurê min. Got ser sira ser çav. Ravî leyistin. Leyistin heft neqla evî zelamê he û ew patronê wê qumarê bir. Ê got temam. Ne temam e? Got belê wela temam e lê ez ê biçim ji ber keçikê belkî keçik qîmê kurkê hewa neyne. Ew kuriktar e. Abî saxo anî welî qirar dan ku filan kes hebê sê şêva her duka bêxî odekê de. Heker bi kar be biştexilîne heta sipê bila nobetî li ber dêrî bin. Ji xwe bila yê yê jinavge heke neştexilî vê re bibe jî bîtame. Qewlê xwe kirên, qirara xwe danîn, miletê gew temam soz û qirar şev dostan din. Welhasil û leyst. Polîsa xwe ev e textê kurkiye ev jî textê keçkiye danî vê bê derîştin vekirî û welhasil mela devê dêriya nûbeçî li ber dêrî ne. Êdî ku rabî ser xwe Welhasil rabî ser xwe Evê patronê kurê jî gotî tu zanî çi ye? Got çi ye? Got evê sihra me heye. Evê sihiriyê li xwe bike em xwe bêxin findikiya şimayê û tu agir berde me bije erê findê şemalê, axirê kemalê, agir barî sirê te, duh neqitî ji binê te, şêvikê çiya dirîjin xewika me nayê. Pêş meselekê, ji hekayîtkê, serhatinkê, ji gotinkê, xeberdankê ji min re bîjî, îşev dilê min bi xem e. Go dîsa findikê ge erê kurê Xalidê bin Welî ma tu neyêjî ez ji te re bîjim. Ji xwe re bêhna xwe re xwe pal bide û guhê xwe bide finda xwe yê ji te re bîjî. Go belê. Avîsta got tu zanî çi ye keko? Go belê. Got du zelam birê hevdu bî. Birayê mezin xweyjin bî û yê kiçko pîjin bî. Emrê yê kiçko çewî 25 sal a, yê du sih salî bî. Welhasil ravîsta xwe gotin wellahî em ê ji memleketê xwe biçî, lê belê bi şêx em ê biçî bila milet me nebîne, em ê biçî ji xwe re vê de feqîriya dinyayê ye belkî îdara me nabe. Em ê çî gundê di ji xwe re bibî gavan, şivan, we şikê ji xwe re bikî. Got belê. Rabîsa xwe xer razihan û cilûmilkê xwe dan pişta xwe hey dan hilgirtin dan milê xwe û çi xwarina we hebî kirin tûrkê xwe de dan milê xwe û berê xwe dan wê çûnê. Şêx mila raza tu kes nizad kî ve çû. Çûn wî çiyayî da werî şire biçin wî kevanê heye qîrê. Welhasil wê dê ji keçikê got jinkê got mêrê xwe tu zanî çi ye got çi ye got kura wela tîşî ye. Xwe pîreka wî hamle bî. Zaro bî got wela tîşî yin got rabî seha got birê xwe keko got got here tu xwe vê latiko here wê der here dirîşka ez ê li vê dê agir çê bikim ji bira te re sara nexweş e. Jê re agirê kir û li wê dê weledî. Wê dê welidî û jê re bebeka wê kirê nêv çîçikikê da danî ber singê wê û ji xwe re sekinî. Digot mêrê xwe tu zanî çi ye? Got çi ye? Got wala ji têhna behecî bav me re nîne. Ka hûn nikarin ji min re qeçka we bînî ji derê bala. Vêca mêrê wê jî got birayê xwe ha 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 o ha tava heyva tu dibînî serê wê dara hewa spîndarê av wê dê heye. Here birê min vî çerpikê ha tijî av bike vê firaxa ha û bîne em ê vexwin. Got baş e. Wî zeha kurkê ya ço ço dirê kehniyê tu nebî jî bîra mirov xwe jî li ber kehniya çi însanê şêr biçe wê kehniyê tu serê wî jî dike. Desta wî şîrê xwe jî şera xistoyê mêrê dide serê wî dibeyîne dere. Ew dikeve wê erdê av jî dimine li hêviya avê. Diminin diminin ji kurê delal birayê te cahil e û zarok e here ka te wefkê ji min re neyne behecî. Ew tê Xwedê we hez kir ew jî tê avê serê wî jî jî dike. Dîsa jinka caw dimine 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 jî ya Rebê me ev însanên hev çi însan e her du çan ji min re peşka av nanîn ne min ve hatin ewlî nexweş ewlî tîşî. Xwedê ez ê re biçim sereke hingî. Û hema desta wî wê pîçeka xwe zaroka xwe dide ver singê xwe û berê xwe dide kehnî. Ê ê. Radbise xwe tê dirê kehniyê û pîra pîra mirovxwe jî ji qurbayê xwe xwe biden alîkê ev pîreke zîstaniya xwe nîşê neke. Welhasil tê tîr av vedixwe û berê xwe dide agirê xwe agirê xwe dibîne diçe dixwine diçe bo agirê xwe. Demê şwî ve têya di siqaqê re navbeyna her du dûra kehniyê dihlikin. Vî milê baxçe, wî milê baxçe. Di nava wê re têya nêribe li heçelaşê mêrê wê û yê tiyê wê li wê erdê. Allahu Ekber. Ev çawa ne? Axirkî welhasil xwe nifs dike dibînin nêri û her du pîserî ne. Êdî got desta wî serê mêrê xwe datîne ser çelaşkê ama nizane êdî tariya niza kîjan serê mêrê ye kîjan serê tiyê ye. Her yekê serîkê datîne ser çelaşkê û destê xwe raberê rehma Xweda dike ya Rebbî tu bi qedrê ezamet û ezazeta celaleta xwe kî ya Rebbî tu rehmê bidê ser va cenaz vo qelba û va çelaşa ya Rebbî ez tilê kim û micala min ji tu dera re nîne tu dera nas nakim. Min rezîl neke. Xwedê Teala dua jinkê qebûl dike her du Rebbi sexe vê re sax dibin têne ber agirê xwe. Di nêre sirê mêrê xwe yê danî ser kelaşê tiyê xwe, sirê tiyê xwe danîye ser kelaşê mêrê xwe. Ê eceba findê got eceba ev jin dikî wî û mêrê xwe an dikî tiyê xwe. Findê got dikî mêrê xwe. Zavî got belê dikî mêrê xwe. Jinkê jî got hûn xwe lêr xwe tiyê welat kî tiyê xwe. Got çima dikî tiyê xwe? Got çima dikî tiyê xwe? Got heçê jin e got got ezmanê xwe hatiye qebîlkirin mehr kirin. Wî ezmanî qebîl kiriye. Ew ezman çî dê be ya xwe yê wî ezmanî ye. Û nove çiya destê xwe leyî da got wela ji te xerî. Temam. Yê rojê em ê kurt ke dirîş nake sire te nayêşînim. Yê roja paştir dîsa eynî welî dîsa sekinîn dîsa kuri û keçi danîn mal ve nûbeçî ver devê lêyî sekinî û vî wextê mesela behsa wê qotkê xwe çixarê çixareyê çêkir û agir pî ve danî geherê vindê şemalê. Aqil kemalê, agir barî sirê te, don niqniqî ji binê te, şêvikê çiliya dirîjin, xewika me nayê, dilê me bi xem e, tu ji me re meselekê, ji hekayîtkê, serhatinkê, ji gotinkê, ji me re bêjî dilê me bi xem e. Zarê kurê Xaldê bin Welî ma tu neyê ca ji te re bêjim, ez ê bêjim. Dibije ji rojkê ev mesela findê ye. Dîsa findik dibije rojkê zelamkî necar e evên texta û dera çêdiken. Dergûşa çêdiken evên dar, texta çêdiken, tiştûmiştê welî çêdiken û alet maletê xwe yê kirî cîrtikê de dayî pişta xwe ha digezê reng çêyekê. Ev gundê ha tu tişta çênake ez ê çi ji xwe re dikankê bigirim belkî bajar e ji xwe re ev şixul. Elhasil em ê sirê te nayêşînin Hacî Heme Herveytir hat wîvetir hat mêrê yekê dilê birekê wî yê desta dana hela makîne wî ya cila makîne xwe a cila dayî kirî parçe parçe kirî tîrkiyê de dayî pişta xwe. Xwe re têrê çî dê got hala ez zenem sêr tê. Ez cila didirîm. Ez gunda cil nînin, ez ê biçim xwe re sêrtê bidirîm. Îgala ne em havalê hev in. Çend hatin çan wê dê qeder ez de ço. Nêrî ve zelama xwe şaxiyetiya. Tîrkiçê mila ve hat gihawa silam alî aleykum selam ser xwe kitîbê vê çemtî dane milê ve Türkiye'yi de. Têrê kî de xoca gola zerem sêrtê. Tayîna min derketiye ez ê biçim Sêrtê bibim melayê mehelkê. Eyne go ber. Ê go nexwe em havalê hev î. Ê her sê gihan hev di hatin rêca xan rê da bî nekan Sêrtê. Hatin jê re dibêje xana reş wê şikeftê de ji xwe re seçinî şîva xwe xwarin melayê gel dest avêt cizûkiya Quranê deranî hedîs û didû gotin go mirovê misilman Em sisê, ga em rabî ser xwe, em nobên xwe bigirî. Ga qene tu kes neyê me nekuje, tu kes neyê tiştê me nebe. Merîztir e. Em herêkê du saeta nobê bigirê bibe sibeh. Sibehîtir e gotin gele baş e. Lê ga kê pîşkê bine hişyar? Yê necar ga evê, evê xerab, texta dara çêdike ga evê bine hişyar. Go belê. Go îkincî, go yê terzî ga evê bine hişyar. Go îkincî melî ga evê bine hişyar. Saetê xwe belî girin. Welhasil rabî ser xwe mela terzî ketin xewê ew razahandinê necar jî rabî ser xwe ev ê texta çêdike hat xwe berde ber wê û vê xwe re mişwayê çinar ew ê welî hişk dît an weke metre û nîvê bilind e hulî stûr e. Û qalim de ravî ser xwe anî. Her pê tavşil ketê her ev xûşik her ev toşê jîkê şirkê ji dere hekir her avê ser êgir bê rohnî her lê şixulî. Ewî ji qurbê wê çinarê eynî li fitrafê pîrekê jî deranî. Kir mûdge eynî pîrek e. Welhasil destê xwe dayê terzî ravî ser xwe de ev çi ye ma xanevî çi ye ji fitrafê çêkiriye çi hêkelê çi spehî çêkiriye. Ew ji ravî ser xwe hêdîka hema makîna xwe rast kir, jê re cil çêkirin, eynî welî cil jî lî kir. Da ve milê dêrî ve destê xwe da melî. Seyîd û Sultan got rabe. Xewa mol ve re çêrika re tu. Welhasil got Seydo, Seydo got çerem kir got xêr e. Wextê nobeta te ravî ser xwe destê xwe hulî dûra xwe nêrî. Kel berdêrî xwe kê were were tabahî bê walê doyî cilê wê go were em du sê hebî neayî be were vê derê. Nehat. Cem ve çû destê xwe dayî go çima tu nayî? Mirî go gum qulibî. Demê qulibî gav heqê xwe def alete her şavalên me qewimiye. Yekê hulî ev dar çêkiriye yekê cil lî kirine. Ya Rabbê mirî tu min nê vahe du obala da nehetikî. Çaxa berda bavî seqlanî destmêjê xweşik girt, destê xwe rê rûberî rehma Xwedê kir, Ya Rabbî tu bi qedrê ezazet û celaleta xwe kî ya Rabbî tu min li navbeyna ve herdu misilmana de nehetikînî û ev çêkiriye tu derheqa min de ruh berdê ser. Ev vê alemê ruh berde ser vê qîzê werî spehî hat rûnişte xwe. Eceba, hersê hişyar bîn, eceba ev jini dikî kê? Findêga dikî necar yê xeratçî û zavî jî got belê were. Û yê bîkê dîsa got hom mala xwe xirab dike wela nakî. Digot nexwe tî dikê got kê melê. Ê got hema heft car jî melê û wî ew fitraf çêkiriye û yê dijî cil lî kirine maxtê ruh ne ser vê çi jî bike. Ya melê ye. Dîsa nobetçiya bala ştexilê. Bê siba em ê kurt yan dirêj nakê bes e. Welhasil jinka cew xemilandin, tişt û miştê wê anî, hespkê soxax kirin xwe re anî hatin dirê wê kehniyê. Wan pere qeder e, pere jê anîne, got tu zanî çi ye, got çi ye. Kurkê got yê mezinê xwe, û axayê xwe, got tu zanî, got bila pere ji te re bin, vane jinin min meh kiriye bila jiniş min re bin. Got filan kes, Xwedê jinî jî yê ji te re be, Xwedê pere jî yê ji te re be, Xwedê hezb jî yê ji te re be. Tu min nas nakî ez kî me? Got na walaha te nas nakim. Got ez ew masiyê wê rojê min gotî te tu bi berde ez ê qencî qenc te ke ew ew masî me. Û bi xatirê te ez ê biçim. Tu jî jinka xwe û bibe û here mala xwe.